Xwendekarên hêja. Ez mamoste Perav Brahîm im, mamosteya zanyarî refa hefta. Îro em ê waneya xwe ya destpêkê bin, navê waneya me Çêbûna Gerdûnê. Hûn ê niha rûpela heşta vekin, waneya me ya destpêkê ya refa hefta Çêbûna Gerdûnê. Niha em ê nas bikin çêbûna gerdûnê çi ye an jî çawa gerdûn çêbû. Destpêkê dema wextê mesela em êvara asmana dimeyzên em çi dibînin? Em gelek tişta dibînin asîman ji xwe reş e. Stêrik lê hene, mesela derya stêrik li asmana de hene, li cem me heyv heye, em gelek heyna dibînin rast e. Navê çi ya mînakeke dî. Dema wextê mesela em Em taxa xwe dibînin. Gelo em ji xwe re bifikirin yan jî bihizirin. Taxa ku em lê dijîn, taxa yanî em bêjin beşa herî mezin e ser wê erdê yan jî ya herî biçûk e ser wê erdê? Rast e. Taxa me beşeke yan jî valahiyeke bê dawî ye ji vê gerdona ku em lê dijîn. Ne ya herî mezin e jî û ne ya herî biçûk e lê çi ye? Valahiyeke bê dawî ye di ku dirê de ye? Li ser wê erdê yan jî bêjin di gerdonê de ye. Tamam. Jixwe mirov melayînê sala yan jî milyarê sala ser wê vê erdê yan jî li vê gerdonê jiyan dike. Heta gihane encamek yan jî gihane Fikrekê ino ev gerdûn çawa çêbûwa gelo em zanîbin ev gerdûn çi awayî çêbûwa yan jî em bigihîne encamekê gerdûna ku em lê jiyan dikin ji ku dê dest pê bike yan ji ku dê dawî bûwa ev nakê hemû serê hate lêkolînkirin taban ji aliyê zanyara ve hate lêkolînkirin heta naskirin ino gerdûn çawa çêbû. Ji xwe gerdûn çawa ye valahiyeke bê dawî ye yanî dawiya wê nakê tune gelek heyîn lê jiyan dikin. Tamam. Ew heyîn çi ne? Weke derya stêrik, stêrik, peyk, li cem me heyînên zindî û her wekî din lê jiyan dikin. Yanî gelek tişt li ser wê vê gerdûnê yan ji ser wê vê erdê jiyan dikin. Tamam. Niha derya stêrka ku em lê dijîn navekî wê heye. Navê wê derya stêrka Kakkêşanê ye. Tamam. Teyib gelo ev gerdûnama bi çi awayî çêbûwa yan jî çawa hate naskirin ino ev gerdûn çêbûwa? Ji xwe gerdûnama ji hêla hin zanyaran ve hate naskirin ino çawa çêbûwa. Di kuja salê de di sala 1921 de ji hêla hin zanyaran ve naskirin ino gerdûn Çawa çêbû? Lê zanyarê herî navdar ê ku li serê kar kir zanyarekî rûsî bû. Zanyarekî çi bû? Rûs bû. Navê wî çi bû? Navî Alexander Friedman. Ev nake navê zanyarê ku li cem me çi kir? Çêbûna gerdonê nas kir. Ino ev gerdon çawa çêbû? Tamam. Ji xwe di sala me got 1921 de ye, me got ji hêliya ji hêla hin zanyara ve hate naskirin lê zanyarê herî navdar ê ku li serê derxist bi eslê xwe Rûs bû navî nake Alexander Friedman bû. Tamam. Ji xwe derbarê lêkolîna ser çêbûna gerdonê de tewriyek hate naskirin. Ew tewrî çi ye? Navê wê tewriya teqîna Big Bang e. Tamam. Ev tewrî çi di nava xwe de dihewînê? Ji xwe ji hêla zanyara ve hat naskirin ino teqînek çêbûwa navê wê teqînê Big Bang bû. Zanyara çi digot ji derbarê ino tewreya teqînê ve? Digot berî niha yanî beriya milyarê sala 13 heya 20 milyar sal dinya çawa bû? Yan jî gerdûn çawa bû? Gerdûn piçûçik bû û germ bû. Destpêkê er ew çirekê destpêkê de ev gerdûna me çi pê hat? Hinek parçegokên atomê hatine gel hev gel hev li cem me çi çêkirin? Li cem me du gaz çêkirin, gaza helyom û ya hîdrojîn. Ev gaz di encama wextê hatine gel hev belav jî bûn. Di encama belavbûna va her du gazan ya helyom û hîdrojîn de li cem me çi çêbû? Li cem me peyk çêbûn, derya stêrik çêbûn, stêrik çêbûn û gelek heyînên din jî çêbûn yan jî bêjim giştî gerdona me çêbû. Me got beriya milyar sal yan jî 13 heya 20 milyar sal me got me got gerdûn çawa bû? Rast e me got biçûçik bû û germ bû. Teyib me got çawa ev gerdûn teqiya heya çêbû? Rast e li cem me parçegokên atomê hatin bi hevdu ve hatine girêdan. Li cem me gaz çêkir, gaza helyom û ya hîdrojîn. Ev gaz belav bûn. Rast e dema belav bûn li cem me çi çêkir? Li cem me peyk çêkirin, derya stêrik çêkirin û stêrik çêkirin û her wekî din yan jî em bêjin gerdûn bi giştî çêkirin. Tamam. Hin zanyaran guman dikirin digotin ino gerdûn berî teqînê weke çawa bû weke gokeke gazê bû. Ev goka gazê di encama dewsîna zêde yan jî dewsîna bilind serê û pileya wê ya germahiyê teqiya ji germa zêde û dewsîna zêde teqiya ev goka me ya gazê û li cem me gerdûn çêkir. Niha jî rûpela yazdeha vekin ser pirsê nirxandinê. Em ê pirsê xwe nirxandinê çareser bikin ji bo em bigihine dawiya mijara xwe. Pirsa yekê dibêje çê dibê peyvê li jêr rave bikin. Destpêkê gerdon, deryastêrik û teqîna mezin. Em ê ên gerdon. Me got gerdon çi ye? Rast e. Me got valahiyeke bê dawî ye, li serê gelek heyîn hene weke peyk, deryastêrik û stêrik û heyînên zindî û her wekî din. Hene, rast e. Derya stêrik, derya stêrik çi ye? Me got encama kombûna gelek stêrikan di asîmanan de li cem me derya stêrik çêbûne, ev nake derya stêrik e. Teqîna mezin, teqîna mezin ha me got, me got teqîna mezin çawa bû? Me got encama hatina gel hev ya parçegokên atomî bi hevdû ve hatine girêdan li cem me çi çêbûn? Rast e, gaza helyom û ya hîdrojîn çêbû. Ev gaz herdu hatine ji hevdu hatine veqetandin li cem me çi çêkirin gerdûn ev nake teqîna mezin e. Tamam. Pirsa di duwa navê deryastêrka ku em lê dijîn binivîsin. Rast e deryastêrka ku em lê dijîn navê wê çi bû? Navê nake deryastêrka ka kêşanê bû. Rast e, spas. Em hene pirsa xwe ya sêyemîn. Navê zanyarê herî navdar di dayîna tewreya teqîna mezin de binivîsin. Me got rast e gelek zanyar kom bûn ji bo tewreya teqîna mezin lê zanyarê herî navdar kî bû? Rast e. Zanyarekî di eslê xwe rûs bû, navê nake Alexander Friedman bû. Rast e. Niha mêva nake yek bi yek li ser textika xwe deynin. Me got pirsa yekê gerdûn. Valahiyeka bê dawiya. Ji gelek heyînan pêk tê. Weke çê me got stêrik, heyik, derya stêrik, heyînên zindî. Û her wekî din. Tamam. Pirsa dua çi bû? Efwen. Ev a ye, ev nake jî b ye. Derya stêrik. Derya stêrik me got encama hatina gel hev ya gelek stêrk e yan jî ji kombûna gelek stêrk e. Tamam. Em ê çend ya teqîna mezin? Gokê atomî bi hev ve hatina girêdan û gazên helyom. Û hîdrojîn. Ji hev veqetiya cema çêkirina jê re teqîna mezin tê gotin. Tamam. Em ê çin pirsa xwe dûa me got navê Derya Stêrka got lê dijî navê çi bû? Kak Kêşanê bi rast. Tamam. Pirsa me ya sisiya jî me got zanyarê Rûs bû navê Alexander Friedman. Heya vê derkê em gihana dawiya mijara xwe, heya mijareke dî hûn dimên keyf û xweşiyê de.